Silav li te nakim. Ja wî Birahîm Tatlis e. Yekî hajî we nîne, hûn cew ji xwe re çêdikin. Te bar kir û te em hêlan, ey şehîd filan. Ogif ya muewed quzilqurt. Esatîr el fen, abatir el fen, mulûk el saha, usûd el fen. Usûd el fen? Heywana tinev. Carê mitirbêd me vir de werin. Mitirb ya mitrob. Çi keyfa te ye? Like û follow û em dest pê bikin. Wextê fenan, fenanê çi? Ez ê bi şingalî bêjim. Wextê mitirb nû derbasî qaîd bê, ev çi bodîgardî bi derewan te dane dû xwe, te ji qada ve kom kirîne. Ella wekîlek ez te li şarê bibînim ez silavê li te nakim. Ja wî Birahîm Tatlis e. Yekî hajî we nîne, hûn cew ji xwe re çêdikin. Û ê dikevine dû de jî hemû zaro ne. Ja wan e motatfiroş in. Xelkî bi kêf e li dawetê ne li hêviya dilan û reqsê ne. Hîç me negotî bismillah, bi edne ma fatihîn te di carê got, Oy te bar kir û te em hêlan, ey şehîd filan. Quzil qurt, ogif ya muewed, xwe mû bil eşûre hne, cay tiltim. Yella dawetê dest pê kir te di carê strana, Tala sedrîk ya bneyye û tala nisû. Û misewir jî wextê vê stranê dibêjin Tala Sedriç, misewir jî digerî heçî keçika sîngderketî wê disewirînê, wê dike zûm. Erhemne ya recul! Hûn pê kit mişterek in yan çawa? Terka van stranê bêfesal bidin. Her me kire behsê strana, hinek fenan jê dibêjin filan stran min li ser hevala xwe re çêkiriye, yanî qiseke heqîqî ye. Te dî got. Sîng û berê te berfa spî ya. Ji xeyrî min kesî nedîya. Li vê dirê min divê ez du nuqta bidime diyarkirin. Yek, tu çawa zanî xeyrî te yekî nedîtiye? Belkî min jî dîtbê. Nuqta dî, heke min ev stran got û muxazile min pevara te kir, tu xwe aciz nakî? Dexîl Osman straneke li dawetekê digot. Teal eşeb'ek hub eşeb'ek delal Teal ehe teal ehe Wên tirî tosil bidebit? Pirse ji Tehsînê Xidir Feqîr bike ew ê rê pêşî te ke. Her me kire behsê Dexîl Osman. Dexîl Osman du albûm bi lehnekî çêkirîne û ew jî lehnê Eydoyê Kutî ye. Kafî irhamne. Em vegerine ser daweta. Mitir bêt me çima hûn wisa bêfesal li daweta direqisin. Yaxî bireqisin bes ledgemzûn. Û tiştê dî mitir bêt me çima hûn hoçer meşrûbê li daweta vedixwin. Teban me ne ji hemû re ye. Lê hinek jî dibine k. Dîlana Milanî hingî zimanê wan giran dibe, stranê sêpêçikê dibêjin û taliyê vedreşîn. Dê te çi bê del me kir? Me tir bê dima. Wî corê stranê zanibin li çi wextî tê gotin. Li wextê kêkê bû ku zava destê xwe têk re birîne û xwe pêk ve zeft kirîne û direqisin. Te dî min tir bê me çû strana Dîno neçe dûr. Ê wê bi kur de çe dûr. Xwe pêk vekirîne mûyek li nêv re naçê. Yanî te divê xwe bigine meîdayek de yan çawa? Û straneke dî jî heye mitir bit meldawata dibêjin li wextê kêkê. Ew jî strana Mihemed Bilko. Kanî demên derbas bûne. Yaxî straneke siyasî li ser Efrînê hatiye çêkirin. Te siyaset aniye nêv dawetê de çima ez nizanim. Belê ez zanim, ji ber tu ne fenan î û tu ne ji fen fêhm dikî û ne te li tarîxa stranê pirsiye û ne tu zanî stran li ser çi hatiye gotin. Û tiştê dî, çi bela te her du deqiqa bo çavê nizam çi kompanî. Û yek ji mara dawetê te ba te ya bi dirabê tu tehiyeke wî nadî. Iltezmû bi edebiyat el-hefle. Ne tişta mû dirava. Û çiqakê pantelonê xwe bikêşe. Û tiştê herê talî wextê dawet xelas dibe, cimaeta kaye soranî soranî. Yaxî soraniya çê? Ne hûn dîlana soranî zanin, ne mitiribê we zanê soranî bêjê. Emnim emnim, emnim Ezîzî Weysî. Ezîzî Weysî çê? Heta bi vê dirê em gihane taliya vîdeo. Heke tiştên mabin hûn karin ji me re li komîtê binivîsin. Û min divê ez spasiyê bikim her kesekî ku muşahede kir li haştagê min de dît bi haştagê Hekûf gehiştiye melyon û her kesekî bivê istixdam jî bike yanî bi kar bînê kar istixdam bike î hurr e. Selam.